Li mala me ez dişuxulim. Xanim rûdinin ez dişuxulim. Tamam. O. Ev jî ya te ye. Bes e. O. Tamam. Ez ê bidim te jî. Tamam. بەیان دەڵێت من لە ماڵەوە ئیش دەکەم و ژنەکانیش دادەنیشن. بێگومان لە ڕووە تەندروستیەکە دیسان سوپ دوای شکاندنی ڕۆژوو بۆ ئەوەی گەدە و هەناومان ئاگادار بێتەوە بە خەبەر بێتەوە لەوەی کە ئەمڕۆ 16 17 کاژێر هیچی نەخواردووە. شۆربە باشە ئەمە کە ڕۆژی دشکێنی ئاف یعنی سوو ئاف ji bo tenduristiyê divê ku tu çorbe vexwî deh deqe bisekinî. دکتۆر بەردان. Doktor ji min re wiha got. Min re got. چ دخۆی و چ ناخۆی؟ Ez bêjim ji te re. Ji bo dengê xwe, ji bo tenduristiya xwe, ji bo deng jî ez çi dixwim çi naxwim. Mesela ez serê sibê radibim. Ez tenê Saet çend radibî? Saet mesela heşta de falan ez radibim. Baş. Qehwe vedixwim bê şekir. Sade. Qehwe dema ku ez vedixwim û zencefîl heye piçekî, zencefîl li vir heye. Ji bo qirikê, ji bo deng jî pir baş e. Ez piçekî zencefîl vedixwim. Tu berî ku kahvaltı bixwî. Yani spêdê. Na, ez ana naxwim, na. Berê ku kahvaltı taştê yani kahvaltı ez naxwim. Ez berê kahve vedixwim. Zencefîl vedixwim. Piçekî mast, piçekî qudam yani badem, fındık wan vedixwim. Ew têra min dike ji bo teşt kahvaltı. Û teşt ta. Teştê tune, xelas. Û dû re sporê dikim yani piştî saetek dû re sporê dikim. Baz didim 10 kîlometre mesela ez baz didim. 10 kîlometre dema ku ez baz didim xelas dibe ez piçekî sekinim têkevim sauna û buhar piçekî dînlenme xwe dirêj dikim. Ji ew xelas dibe zaten du sê saet ez derbas dikim yani ne saetkê min. Yani du sê saet ez li sporê de wextê xwe derbas dikim. Her roj. 5 roj 6 roj. Heftê de. Erê.